Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî em dest pê bikin. Mijara me jî dê rewşa tenduristî ya li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê be. Ta ku bêhtir agahiyan em nas bikin ji birêz Doktor Mustafa Keleş hevserokê Desteya Tenduristiyê li herêma Cizîrê niha jî diriya xeta telefonê re li gel min e. Roj baş bi xêr hatî spas bo vê derfetê. Roj baş, serserem her bin. Vê destpêkê ji we bipirsim, yekem pirsa me wê ev bê îro dawîtirîn roj ji qedexeya çûn û hatina giştî ye. Birêz Mustafa gelo wê qedexeya çûn û hatinê dirêj bike yan wê qedexe bibe nîvco eger hûn ji me re şîrove bikin? Roj baş dîsa spas ji bo bûyer û silavê me ji bo hemî guhdarvanê we hene. Belê. Rast e îro bi dawî dibe biryar ber û hezrekî cizî ve diçe hat girtin. Bi hêvî ne ku me feydek ji vê hezra kulî hatî rûniştandin me kiribe. Li gorî li gorî îhsaiyatê destê me de yanî hejmar daketiye ne li gorî hêviyê me bî lê ema bi giştî yanî baş bî. Me karî em bi wê hezra hatî rûniştandin em li pêşiya pêlê yanî bi rengekî nisbî bisekinin. Hejmar ji 250, ji 240 wa hejmarê bilind niha daketiye di asta em bêjin heştiyan de, heftiyan de sekiniye. Ji bo ku em hê sûdê werbigirin gereke ji rengekî renga yanî hezrek hebe. Em timî dibêjin hezra cizî belkî ewqas yanî di aliyê elmî de feyda mû jê nebe. Lê ema ji ber ku ji ber ku rewşekî aloz aborî heye yanî hezra kulî em dibînin ku carna miletê me jî ji bo wê hezrê zehmetiyê dikişîne. Lê ema vekirinek welê tam yanî giştî jî nabe. Ji bo wê jî Yani hezir ber û hezirekî cizî diçe yanî ya kulî û bibê cizî. Baş e em vê bipirsin berî qedexeya çûn û hatinê û piştî ku em bêjin ew biryar cî bi cî dibe em behsa hejmara pêketiyan bikin û kesên ku jiyana xwe ji dest didin. Berî berî qedexeyê em bibêjin bilind in û piştî qedexeyê jî bilind dimînin. Sedema vê yekê çi ye em bibêjin? Niha veyrûs dimîne heye rastîk e. Mo nikare veyrûs bi dawî bike. Yani ne em dikarin ne kesek dikare. Veyrûs xwe ji rengekî digêre dike rengekî. Her carekî jî em bêjin pêlek dest pê dike veyrûsek bi rengekî nû he. Ewa rastiye ye. Yani pêla yekem, duyem, sêyem Niha guh bidiyê de li hindê veyrusekî bi rengekî çarê derketiye, êdî mutehewrekî hindî derkeve. Yanî mesele çawa ye? Em em mewduê mewduê nisbê û tenasub dimêzênin. Pêketiyên hejmara pêketiyên bi veyrusê destpêkê de hejmarekî pir bilind bî, hejmarekî pir mezin bî. Hezir jî ji bo wê hat rûniştandin ji bo ku li pêşiya wê pêlê were sekinandin. Yan ew ew welê belavbûna bi lez ya veyrûsê ku em karibin pêşiya wê bisekinin. Lê em bêjin ku em ê vê veyrûsê biqedînin bawer bikin kesek nikare yanî ev veyrûs wê bimîne. Meseleta meseleta ya ya welatpirsî ji bo îhsaiyata yanî ev eger hat em Hişyarî di vir de didin. Niha hezrekî cizî wê çêbibe. Eger ku milet xwe neparêze, eger ku em bêjin meselên paqijiyê û tebaud îctîmaî û kemame û va tiştên he eger ku pabendî va va qewaidên he nebe, wê bawer bike wê dîsa hejmar wê bilind bibe. Ev rastî ye yanî. Ji bo wê jî em hişyarî didin, em bêjin hezir çi be bila bibe lê ema we'ya civakê zêde muhim e û xweparastina em bêjin ji aliyê kesayetan ve jî ew ew ya esas dimîne yanî. Belê. Di dema dawiyê de we bangeke bona rêxistina tenduristî ya cîhanî û hemî rêxistinên navdewletî rê kir ku rewşeke warte li herêmê tê derbaskirin. Gelo we ti bersiv ji wan wergirt taybet jî ji rêxistina tenduristî ya cîhanî? Ez vir de zelal im. Nexêr, tu bersiv nehat. Me zehmetî pir kişand aliyê teknîkî de. Yanî navendên me hejmara serlêdana ji bo navendên me hejmarên pir bilind bîn. Hinek pirsgirêkên me jî di wî alî de derketin. Pirsgirêkên me yê teknîkî di aliyê stasyonên oksîjînê de, ji aliyê dermana ve rixmê ku me ihtiyatatnê pir mezin yê dermana me hêliştibîn. Lê ema tu bersiv ji wî alî ve nehat. Mixabin. Te behsê kir ku wê qedexeya çûn û hatina nîvco cî bi cî bibe li herêmê ji demjimêr çend hetanî çiqasî dê dewam bike ev qedexe? Niha tê payîn ku ji heftê sibehê heya heftê êvarî be. Qedexe jî ji heftê êvarî dest pê dike heya heftê sibehê. Baş e. Ez vê ji we bipirsim, behsa navendên we yê taybet bi veyrusa koronayê li herêmê bikin, taybet ya bajarê Qamişlo, Hesekê û Dêrikê hejmara kesên pêketî li wan navendan çi qase ye, rewşa wa ya tenduristî çawa ye, gelo rewşin zehmet di nav wan de hene? Na eger ku mebesta we ew bê îhsaiyatên meha derbasbûyî de, Yanî mesheyên ku hatî çêkirin em bijin kantona Qamişlo derdora 3000 mesheyî bî. Kesên hatîn qebûlkirin li navendên navendên karantînê yê em bêjin Qamişlo Dêrikê ye. Derdora 400 kesî bî. Hejmara kesên jiyana xwe ji dest dan derdora 80 kesî bî. Her wekî her wekî din ev yanî başbûn jî hebî. Ew jî derdora 700 kesî yê ku kesên ku baş bîniyan. Ji wa kesên ku serlêdan navendên karantînê kirin. Kantona Hesekê Kantona Hesekê derdora 2000 bî mesheyê ku hatin çêkirin. Kesên ku pozîtîv derketîn ji wan serê 150 derket. Mixabin 53yan jî jiyana xwe ji dest da. Niha helalê hazir îro ez karim ji we re bêjim îro niha berî demekî berî çend deqeyekî gihişt destê me agahiyên yê yê navendan. Qamişlo îro Qamişlo îro 16 ye yê pozîtîv. Dirbêsiyê sê ye, Girkêlegê sê ye, Dêrik heşt e, Hesekê 40 kes in, Amûdê yek. Niha Hesekê Hesekê rewş xirab e. Hejmara pêketiyan hîn bilind e. Xuya ye ku yanî ew pêla ya ku dest pê kirî hê di astekî jor de dimîne. Baş e, ez vê jî bipirsim birêz Mustafa di gelek em bêjin hevpeyvînên we de we anîne ziman ku em bêjin kêmasî di alavên tenduristî li herêmên me hene. Vê yekê jî hişt ku rewş bêhtir awarte bibe. Gelo we ti alîkariyên tenduristî wergirtine em bibêjin ji rêxistinên xwecihî yan rêxistinên navdewletî taybet rêxistina tenduristî ya cîhanî? Tenê sererastkirinek mamoste kêmayî di alavên me yê tenduristî de tune ne. Meseleta me bi çi ve girêdayê? Meseleta me bi hejmarê pêketiyan ve girêdayê ye, binesaziya tenduristiyê bi giştî ve girêdayê ye. Yanî hûn dizanin ku di va 40-50 salên derbasbûyî de ew binesaziya xurt ya tenduristiyê li herêmên me li Rojava û bi giştî Bakurê Sûriyê nehatibî avakirin. Di heyamê caiha de jî binesaziyekî xurt pêwîst e ku tu karibî li beramberî caihata bisekinî, mişkileya bisekinî, kewarisa bisekinî, binesaziyekî xurt pêwîst e. Ew binesazî mixabin me nîne. Li gorî derfetên heyî yanî hesabên baş hatin kirin. Yani em bêjin ji aliyê alavan ve, ji aliyê dermanan ve, ji aliyê kadiran ve. Lê pêla sêyem ji bo wê jî hişyarî hat da. Pêla sêyem belavbûna wê bi lez bî, hejmarên pir mezin pê diketan. Çiqas hejmar hejmarê pêketiya zêde bê, ewqasî kesên ku serlêdana navendên karantînê dikin zêde dibin. Îstîtaa navendên me jî yanî sînorkirî ye. Em bêjin mîsal ez bêjim li Qamişlo eger ku navenda jiyan têra 60 nexweşî bike, ê demê ku 90 kes were yan 100 kes were, ê wê demê tê zehmetiyê bikişîne. Mesele di vir de ye. Yanî ne di kêmayiya de. Tu haziriyê xwe dikî, tu hesabê xwe dikî, ema demê ku li ser taqeta te re bê, ew wê demê pirsgirêkê te derkevin. Eva he ne tenê di cem me, eva he li ser asta dewletên herî pêşketî, welatên herî pêşketî yê ku binasaziya ewqasî xurt, 100 sal, 200 sal emrê we, ne nikarîn pêşiya vê pêla he welê bi rehetî bisekinin. Vegerin bersiva esasî ew e ku mixabin kesekî em bêjin ku wê alîkariya xurt pêşkêş bike tu nebî. Munezemek di doyê yê ku alî mirovî de kar dikin alîkarî hat pêşkêşkirin. Lê em bêjin ji aliyê saziya navnetewî ve mixabin tu alîkarî nehat. Di dema dawiyê de we ragihand ku wê derzîlêdanên koronayê bigihên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Aliyê ku wê derziyan ji bona Rojhilatê Bakur Rojhilatê Sûriyê rê bike kîjan cîhet e em bibêjin gelo wê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî be hûn ê ji kê werbigirin? Tiştekî cidî di wî alî de nîne ji bo em tiştekî di wî alî de zelal bin. Yanî nîqaşat nehatin kirin berî demekî, ew nîqaşat jî cihekî de sekinî. Munezemet Siha El Alemiyê ji bo Sûriyê Belê. Belê birêz Mustafa. Eyar kiribî ji wî milyonî ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê. Dengê min tê eceb? Belê kerem bik. Tenê deng piçekî qut bû. Lê niha em dibihîzin. Munezemet Siha El Alemiyê milyon luqah ji bo Sûriyê eyar kiribî. Ji wî milyonî jî 90,000 ji bo herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hatibî eyar kirin. Eva he jî yanî hejmarekî ne lojîk e ji bo herêmekî derdora 5 milyon niştecî lê jiyan dike. Nîqaşa dûr de jî sekinî ji ber çi ku nerazîbînekî mezin hat nîşandan ji aliyê Rêveberiya Xweser û Desteya Tenduristiyê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Helalê hazir berî demekî 203,000 radestî Wezareta Siha Sûriyê hat kirin, hikûmeta Sûrî. Di ragihandina xwe de jî hikûmetê 150,000 ragihand. Yani li wê derê cihê de 53,000 winda wî. Ji van 150,000î bawer bike wê yani behra Bakur Rojhilatê Sûrî çiqas bê em nizanin. Ji ber nîqaşat wir de ewqasî welê cidî nehatine kirin. Nîqaşatê berfireh jî nehatine kirin. Sozek sozekî welê seranser hat kirin ji aliyê Munezemet Siha El Alemiyê ji bo herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ew bî ku karmendên ku di beşê tenduristiyê kar dikin, karmendên tenduristiyê ji bo wa ji ber çi ku metirsiya mezin her ser jiyana wa ye, ew in xeta pêşî ya ya ku li hemberî vîrusê disekinin. Ji bo va karmendan soz hat dan ku yanî luqah werin temîn kirin. Eva he jî cidiyeta wê bawer bike çiqas em nizanin û em nikarin pişta xwe jî pê germ bikin. Heya ku şêwazekî zelal, hejmarekî baş ji bo her kesî, yanî mesela bêjin ji bo xityaran, ji bo kesên ku tenduristî de kar dikin, ji bo kesên aliyê eskerî de, yanî ev cihê ku kesên ku xeterî bêhtir ser wa heyî, heya ku newê eyarkirin, yanî duy alî de em nikarin tiştekî tu daxuyaniyekî bidin û tu agahiyên zelal bidin. Baş te anî ser ziman ku ji xwe Wezareta Tenduristiyê ya Hikûmeta Sûriyê di van hefteyên derbasbûyî de barhilgirên yekem yê derzîlêdana koronayê gihan giya wan bibêjin. Ti têkilî li gel wan hatiye kirin ji aliyê we ve ku. Derzîlêdan bigihên bi herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê, têkiliya we li gel Wezareta Tenduristiyê ya Hikûmeta Sûriyê di vir de çi ye? Heger bibêjin derzîlêdan negihê herêmên me wê bersiva we çi be? Niha vir de em piçekî zelal bin. Ti peywendî di navbera me û Wezareta Sihaya Sûrî de nehatiye kirin. Mafê xwe jî, mafê xwe yê rewa jî wergirtina vaksînê em ji Munezemeta Siha El Alemiyê em dixwazin. Ew e sêwana tenduristî ya cîhanî ya ku berpirsyar e vê vî lûqahî ji bo herêmên wek herêmên me peyda bike. Eva he jî ev mesajê he jî gihiştiye we û vê mesajê jî em ji her kesî re jî dibêjin. Wizareta Sûrî hûn nas dikin yanî dîroka rejîmê û siyasetên wê wir de yanî bawerî tune ye û em nikarin bawerî jî dema pêş de jî bidin. Ti peywendî tune ne lê em banga xwe dîsa digihîn Munezemeta Siha El Alemiyê ku gereke Vê meseleyê de berpirsyar be, gereke erkê xwe yê exlaqî pêk bîne, yanî ne maqûl e ku cihekî mîna Idlibê di bin hakimiyeta Cebhat Nusra de vaksîn werin şandin ji bo wê, ema herêmekî wek Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojava ku 5 milyon kes di nav wan de nazih hene, di nav wan de kesên girtiyên ecnebî hene yê yê bermahiyên DAIŞ'ê. Ji bo vê herêmê mixabin tiştek newê eyarkirin. Ev a siyasetekî ez dibêjim ku ne bi berpirsyartî tê de tune ye û gereke berçav re were derbaskirin. Ji xwe te anî ser ziman di nav axaftinên xwe de ku ev êrîşa vîrusa koronayê ya sêyemîn e yan pêla sêyemîn e ji bo herêmê. Gelo wê êrîşên din ji vîrusê hebin herêm wê pêrgî wê bên gelo bibêjin wê tu êrîşên din hebin û rewş niha çawa ye bi giştî rewşa tenduristî? Niha ev pêla he di esas de nehatine sekiniye hîna. Ev pêla he, ev mewca sêyemîn hîn dewam dike. Me tenê çi kir? Me tenê em pêşiya wê sekinîn me ew belavbûna wê, întîşara wê ya serî ya me piçekî kêm kir. Netîceya ku hezrek hatibî rûniştandin kêm zêde pabendiya pê pê hebê tune bê lê yanî ew ew îxtîlata welê zêde ew komcivîn, ew civîn, ew şahî, dawet, çûnûhatin kêm bîbî ji bo wê jî hejmar piçekî daket lê ema pêl hîn dimînê. Madem ku dimînê gereke di wir de piçekî Miletê me haydar bê, gereke berçav yanî berçavê xwe re derbas bike ku êdî meseleyên maskeyan, meseleyên paqijiyê ev gereke bibe stîlekî jiyanê ne, va gereke bibe parçeyekî jiyanê. Heya ku di asta cîhanî de ev veyrûsê he newê seknandin û her demekî ev veyrûsê he yanî eva tebîeta veyrûsê yanî ne ne meseleta vî veyrûsî tenê ema veyrûs bi giştî rengê xwe diguhêrin. Yanî Dibe ku siba du siba demekî dî ev veyrûsê he bikeve rengekî dî û kirasekî dî li xwe bike û dîsa pêlekî çara çêbike. Eva her kesek garantiya wê nikare bide. Belê. Ez behsa rewşa bêjin ya tenduristiya kampên penaberan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bikim. Hejmara pêketiyan li kampan çawa yê, rewşên li wê derê rewşên zehmet gelo hene yan çawa yî? Hûn şîrove bikin. Yanî kampa de jî pêketiyên koronayê hene. Ev ê he yekser ji aliyê Hey'a Siha û Heyva Sor a Kurd ve tên ezilkirin. Kesên ku rewşa we xirab jî ji bo navendên pispor tên şandin. Ev bi rastî kew peyda dibe û em dibînin û heye yanî. Rewşên xirab jî hene û rewşên yanî mîna mîna va navendên din giştiye yanî. Tu cudabûna em bêjin muxeyemekî ji bajarekî, bajarokekî, gundekî tune ye. Yanî tişta li ser wa bajaran û bajarokan hema bêje li ser wa kampan jî yanî tê kirin. Birêz Mustafa vê bipirsim di çend mehên bê de gelo em ê karibin vê rewşên kontrol bikin taybet belava vîrusê. ya mezin li herêmê kontrol bikin û rewş ber bi ku ve em bibêjin diçe? Kontrolkirina rewşê tiştekî nisbî ye. Ev ha serê 100% em bêjin em ê karibin vî vîrusî biqedînin û em ê jiyana tenduristiyê vegerînin weke berê, weke ku berî vîrus hebî, ê wila kesek nikarî damana wê bide. Ew tişta he tiştekî ne pêkan e. Em dikarî çi bikin? Em dikarin di alî xweparastin de yanî şêwazên rêvebirina jiyanê pêşxistin, aliyê em bêjin wîqayê de şêwazên wîqayê em pêş bixînin, em dikarin wê bikin. Duyê alî de jî eva ne erka ne tenê erka desteya tenduristiyê kewarisa de cewaiha de ev erkekî giştî ye, ser milê her kesî ye. Serî de civak. Eger ku weya civakê ne pêşketî be, bawer bike vîrusa he wê hema xurt bibe, wê hema rengê xwe biguhêre û wê gelek windahî jî çêbibe. Ema ji min bawer bike wek kesekî pispor, wek doktorekî, eger ku miletê me hat û xwe parast, yanî meseleyên maska û paqijiya şexsî eger ku rast pêk anî, bawer bike vîrus wê tim wê nemîne. Lê ema vê gotiyê de civaka me carna hûn matmayî dimîne. Tu hezirê dirûnînî dibêje te çima te hezir rûniştand. Tu hezirê dirakî dibêje çima te hezir rakir. Zanî tu dibêjî paqijî, dibêjî îşê paqijiyê pê nîne muamere ye. Tu dibêjî tebaud îctîmaî, dibêjî ma çi îşê tebaud û vîrus yanî eva hat zanî heger ku bidê xuyakirin weyekî ne têgihiştiye. Yanî ev metirsiyê metirsiyê nas nake. Eva şaş e. Miletê me di vê pêla sêyem de rixmê ku rewşa aborî xirab bî, rixmê ku zehmetî pir dikişand, lê ema heya derecekî nas kir ku rastî xeteriya vî vîrusî heye. Xeteriya yek çavê xwe dî. Ji bo wê jî rixmê ewqa zehmetiya ku dikişand, lê ema serê 70% pabendî biryarên xeliya ezmî bî. Eva he jî baş e. Em vê jî silav dikin. Miletê me bi rihekî berpirsyarane nêzîk bî, hestiyar bî di vê meseleyê de. Ew bî ku hêlişt ev hejmara pir bilind hin bi hin dakeve îro heya gihaya em bêjin hejmarekî li gorî yanî erê ne bi dilê me lê li gorî hejmarên destpêkê hejmarekî baş e. Eva he em miletê xwe dîsa hişyar dikin, em bêjin gereke meseleyên xweparastina şexsî eva he bibe parçeyek jiyanê eva he ya esas esas di rûbirûbûna vîrusê ew dimîne yanî xeta pêşî ew e. Baş e, ez vê pirsê bi dawî bikim. Weke Desteya Tenduristiyê wê ti hemleyên hişyariyê çawaniya parastinê heger em bibêjin ji vîrusê wê bêne çêkirin taybet bona zarokan. Tiştekî wisa wê hebe yan? Ev spas dikim ser pirsê. Me berî demekê gerek bî ku hemleka me dest pê bike. Hemleka ya ji bo em bêjin hişyarkirinê hemleka tewawî bî. Ewa he jî mixabin ji ber ku hezir hat rûniştandin di astekî berfireh de nehat meşandin. Tenê çend fleksên mezin di medaxil û mexaricê bajaran de hatin daleqandin. Em bi hêvî ne ku di heyama hezira cizî de em karibin wê hemleya xwe dîsa ji nû ve em dest pê bikin. Eva hal ser asta dibistanan e, ser asta bazar û dikanên yê bajaran de ne, eva had asta saziyên rêveberiya xweser de ne, yanî hemleyeka mezin e, ji bo wê jî broşurên hejmarek pir mezin ji broşuran hatiye hazirkirin, komîteyên komîteyên wê jî hatine çêkirin, ema tenê maye ku em em dest pê bikin yani. Gelek spas Doktor Mustafa Keleş, Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê. Gotinek dawî ji we bibihîzim, dixwazin di dawiyê de çi bibêjin? Dixwazim bêjim ji bo ji bo bûyer û ji bo hemî karmendên bûyer silavên me hene. Spas. Hêvî ne ku. Ragihandina me jî û bi rastî jî yanî silav ji bo hemî ragihandina ya ku niha ser kar karekî pir baş dike. Gereke hîn bêhtir di meseleyên tewayiyê de, di meseleyên hişyarkirinê de bibin alîkar. Em bi hêvî ne ku miletê me jî Yanî bi xemsarî nêzîkî vê caiha henebê, veyrûs hîn dimîne, xeteriya wê jî heye. Jiyanekî saxlem, jiyanek xweş e. Ema demê ku mihû însanekî winda dike, demê ku mihû qurbanîkî dide, demê ku mirovek, dostek, hezkiriyek mihû jiyana xwe ji dest dide, mihû hingî wê demê tenê mihû Metirsiya veyrûs nas dike. Em bi hêvî ne ku kesek însanekî, mirovekî nêzîkî xwe winda neke. Em bi hêvî ne hemî bi hev re em ê karibin vê veyrûsê he em jê xilas bibin. Em karibin bi hev re em ê karekî baş bikin. Em bi hev re em ê karibin yanî xeterî û metirsiyê ser ser civakê hemî heyî bi hev re em ê karibin derbas bikin. Ev ha erkekî giştî ye. Ragihandin jî tê de şirîk e, deste jî tê de şirîk e, milet jî tê de şirîk e, civak tê de şirîk e, her kes tê gereke xwe ber de berpirsiyar bibîne. Em pêvî ne ku hemî bi hev re demek nêzîk de em ê karibin vî veyrûsî em bînin di asta herî jêr de. Spas. Dîsa silavê me û spasiyê me ji bo we hene. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de Doktor Mustafa Keleş Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê li gel me bû. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin. Dûr neçin.